Roj baş ji we re. Tenê jiyanek me hemûyan heye. Di gerdûna bê ser û ber de ew siyeke ku ji nav her tiştî difire diçe ye. Em xwedî zîrekiya bi serxistina her tiştî ne. Tabî ku em dema xwe bi zanebûn bi kar bînin. Ev qewanos tije ye. Niha tije ye. Baş e lê niha qewanos tije ye niha. Ez dixwazim hûn fêm bikin ku qewanos jiyana we temsîl dike. Gogên golfê tiştên girîng in. Malbata we, hevalên we, tenduristiya we û hewesên we ne. Kevrên çaqil tiştên din ên girîng in. Erebeya we, karê we, mala we ye. Qûm jî tiştên mayî hemû ne. Tiştên hûrik û biçûk. Heke hûn pêşî qûmê têxin qewanozê, wê cih ji gogên golfê an jî kevirên çaqil re nemîne. Heman tişt ji bo jiyanê jî derbasdar e. Heke hûn hemû dema xwe ji tiştên biçûk re veqetînin, wê ji bo tiştên bi rastî jî girîng ku ji bo we watedar in dema we nemîne. Bala xwe bidin wan tiştên ji bo bextewariya we girîng in. Pêşî gogên golfê hal bikin, yanî tiştên bi rastî jî girîng. Pêşgirteyên xwe diyar bikin, ji ber ku hemû tiştên mayî tenê qûm e. Profesor, Baş e, bîra çi temsîl dike? Kêfxweş bûm ku te pirsî. Jiyana we çiqas tije be jî ji bo bi hevalên xwe re du bîrayan vexwin her dem cî heye.